Kurdistaniye. Şınavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın hecayru 24 Eylül 2025 çarşamba Brüksel saat ne lamedede hemen uçayan serisi bir peşkeş biken demde mazadiya reberapuya. Helin ümit god ve peşare berapo bevekirin ko karbe siyasete bike. Endama tevger azadiya Kurdistan'ı helin ümit beşleri medya haber TV bu. U bir yara komite veziran ya konseya Avrupa'ya ya bu mafi heviye u pevajı açtı ucvaka demokratik narxan. Helin ümit god jibergo mafi heviye revşare berapo alakadar teke emginik dibinen. Emle bende bunko komite Veziran leguri biryara berya 11 salan ya dadgeha mafi murovan ya Avrupa ya bu mafi heviye tevgere. Mafi heviye tene jibure beraponine mafeke diçarçoveya regezen gerduni deyem. Biteybeti jibu girtiyen siyasi mafeki jiyaniye nabeku be zihniyeta bazırgani bikin rojeve. Drojen ku ev biryar daha teni kaşkirin de le Avrupa li Türkiye Kurdistan'a 1 milyon an mirov daketin kolanan o jibure berapo daxwaza pekanina mafe heviye kirin. Le me dit ku ev mafe gerduni ye jiyane jibure berapo kirin mijara bazare. Ev ji me dike nava fkaran de. Jibu kure berapo o be hezaran girti jivi mafe züde ne girin biryar dan gelek girtiyen siyasi rehinen tabi ku cezeye wan qadiyane jî wan bernadin. Helin ümit gotku tekoşina jibu hukuka demokratik pir giringe u balk şanser van xalan. Pekarina mafi heviye ne teneli ser reberapo hatiye ferskirin liser gele kurdu be heviye te ferskirin. Liser jinan liser juvanan u jeser gelin Türkiye u gelin heremete ferskirin. Reberapo cihaneke nu azad tekiliyen azad temsildike. Reberapo ne ferdeke evcivak u pergaleke u nerinek cihanete temsil kirin. Jibu veji mafi heviye jibu reberapo pek nainin. Em bevi rengini kaşteken ne mafi heviye le geza heviye. Ez bawer dikim ku reberapo doxwes ku bi vî rengê were nîqaşkirin ew rêgezeke. Yani rêgeza heviye ji bo herkesî derbastar e ve herkes jê zûde bigire. Lê ew hewl didin jin gelin Tirkiyeyê gelin Kurdistanê neçarî dewletperest desilatdariya mêr û rejima yekperest bikin. Ev bi tawayên hay kabul kirin dibe teqes were bi cîhanên. Azadiya fîzikiya rêberapo erka serekeye. Çekdarên Şamê dîse li ser derhefîrê sivîl bombabaran kirin 4 zarok birîndar bûn. Çavkanên herêmî de şankirin ku komên çekdar İngilizayê desilatdariya demkiya Sûriyê şevê tên gundê Zübeydayê bajarokê derhafîrê bombabaran kirin. Değrîşa li ser sivîlan de 4 zarok û 2 şervanên Qesedê birîndar bûn. Heman çavkaniyan got ku komên İngilizayê desilatdariya demkiya Sûriyeyê di 20 Eylûlê de jî gundê Umtînayê li derhafîrê bi dronê û wîsan bombabaran kiribûn. Di encamê de piraniya wan jin û zarok petek û sivîlan jiyana xwe ji dest dabûn. Ji rêber Aporê ve 1500 name bên şandin. Jinê ji 4 bajarên Rojava ve di çarçovê kampanyayê ez dixwazim bi rêber Abdullah Öcalan re hevdîtînê bikim devê 1500 name ji rêber Aporê bişîne. Hatiye kirin ku kampanya nameyan bi pêşekiya kongresler hatiye destpêkirin. Nameyên ku li Hesekê Til Temer, Dirbesiyê, Tilbirak, Hol û Şêd hatiye hatine nivîsandin. Du radêsî navên da giştiya kongresler ya li Hesekê kirin. Endama kongresler ala İbrahim ra gihand ku 6 bajaran 1500 name ji rêber Aporê nivîsandine û got em ê nameyan bişînin İmraliyê.
Vasayta ku girti dibirin Tarsusê qelebê 12 kes birîndar bûn. Hat ragihandin ku vasayta girtîgehê ku bi navê Rîngê tê naskirin girtî ji girtika Sêîd şehîr tîpa tê dibirin girtika kampusa Tarsusê ya Mêrsînê di rê de qelebê. Di qezayê de girtî û cenderme bigîşt 12 kes birîndar bûn. Birîndar rakirin nexweşxaneya Tarsusê. Dem Parti kampanya imzaya AMHD dixwazin destpêkirin. İşareta destpêkirina kampanyayê li Amêdê bi daxuyanekî hat dayîn. Daxuyanî li pêşiya Ceylan Karavil AVM hat xwendin. Nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civakî piştgirî dan daxuyaniyê. Hevserokê Komeleya Tway deriyê Ter Erel Tuma daxuyaniyê de axivî got pêdiviya gelan bi aştî û demokrasiyê heye. Banga Birêz Abdullah Öcalan di 27 Sibatê de Nexşêrê em îro ji bo azadiya Abdullah Öcalan kampanyayê din destpêkirin. Di vê mafê hêviyê yê Birêz Abdullah Öcalan werê bicih kirin. Mîsogergirina vî mafiyê ne tenê mîsogeriyeke şexsî yê li civaka demokratîk e. Hevserokê Dem Partiya Amêdê Apal Şahin jî got siyaseta şer ketxwarî tundî û komkujiya li dijî jiran mezinkir rê li ber têkçûneke giştî vekir. Em ne mahkûmên siyaseta şer û tarîtiyê ne. Em aştiyê dixwazin. Bi banga aştî û civaka demokratîk re hêviya gelan aştiyê mezintir bû. Niha jî ji bo demokrasî wekevî û azadiyê em li dora bangê dicivin. Em civakeke hemû gel û bawerî azad û wekev dijîn diparêzin. Em aştiyê dixwazin ji ber ku li gurî me çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd mîsûgeriya demokrasî azad û wekevî û adaletê ye. Piştî daxuyanî îşareta destpêkirina kampanyayê bi vê duruşmeyê hat dayîn. Em aştiyê dixwazin ji ber ku gelek kes beşdarî kampanyayê bûn û îmzedan. Bi girseyê serdana sersaxiya Kurtay Giravî hate kirin. Gerlay HPG Kurtay Giravî ku sala 2017 de encama êrişa Dewleta Tirk de li herêmê parasna medyayê şehîd bû. Piştî şehadeta Giravî hat ragihandin li taxa erkek ya navçeya wan Riya Armuşê şîn hat danîn. Girseya gel bi pêşengtiya meya der çûn cihê şînê û sersaxî xwestin. Di heman demê de rêveberên partiyên siyasî rêxisên civakî jî çûne cihê şînê û sersaxî xwestin. Di serdanê de rista şehîdan hat bibîrxistin û soza mezinkirina doza wan hat dayîn. FKDK-BF serdegirtina polîsan ya li Diraguynê şermezar kir. Federasyona Komîn û Demokratîk a li Başûrê Federasyona FKTB bi daxuyaneke serdegirtina polîsan ya li dijixebatkarê Meclisa Gela Kurd ya Diraguynê şermezar kir. Di ser navê FKDB Yılmaz Serhat axivî helbesta desthilatdariya Fransayê şermezar kir û got em ê siyaseta kirin bizekirine ya li hemberî saziyên xwe qebûl nekin. Saziyên me di çarçeva qanûnên Fransayê de hatine kirin û kar dikin. Zextên bi vî rengî tê watêya xezpkirina îradeya gelê Kurd û nirxên demokratîk bin pê dike. Di vê demê de rêveberên me yên hatine bilçavkirin werin berdan. Êdî piraniya dewletên netewên Yekbûyî Dewleta Filîstînê nas dike. Piştî şerê nêzî 2 salê li Xezayê didome 6 welatên Ewropayê roja duşemê di civata giştiya netewên Yekbûyî li New Yorkê de bi daxuyaniyeke fermî Dewleta Filîstînê nas kirin. Evana jî Fransa, Belçika, Lüksemburg, Malta, Andorra û Monaco ne. Bi vî awayî piraniya welatên Yekîtiya Ewropayê Dewleta Filîstînê nas dikin. Ji 193 welatên endamên netewên Yekbûyî 153 welat Dewleta Filîstînê nas dikin. Lêbelê Dewleta Filîstînê ku tê naskirin şeriya Rojava niha dibin dagirkeriya İsraîlê de ye û piraniya şerîda Xezayê jî bûye xirbe. Naskirina weke dewlet a Filîstînê wê bi çi awayî karibe pêşiya komkujiyan bigire yan jî wê bi çi rengî êş û azarên xelkê Filîstînê kêm bike jî nezelale. Raportera taybet ê Filîstînê yê netewên Yekbûyî Francis Albans di rûniştina şêstemîn ya Konseya Mafê Mirovan a netewên Yekbûyî de rapora derbara Xezayê de di civîna çepemeniyê de eşkere kir. Francis Albans diyar kir ku di êrişên İsraîlê de bi awayeke tê 65,000
65,000 Filistini hatine kuştin zedetiri jisedi heftu 5 ve hejmare jin u zaroken. Raportörene TV yek buyi diyar kir ku hinek akademisyen u zanyar dibêjin ku hejmara rastîn awindahiyan neve. Raportör guyut li gorî hinek derdoran hejmara rastîn 680,000 li Xezayê qedexe heye lêkolîner nikarin têkevin vir ispatkirin û pûçkirina vê hejmarê jî nepêkane. Ev hejmar were teyitkirin ji vê hejmarê 380,000 zarokê dibin 5 salî re ne. Raportöra netewên Yekbûyî Francis Albans diyar kir ku li Xezayê 252 rojnamavan û 353 personelên netewên Yekbûyî jî hatine kuştin û wiha got. Ev jenozîd e lê ev yek ne tenê sûcê İsraîlê ye. Ev sûcekî kurêvî ye ku bi bê dengiyê bi hevkariya sûc bi tedarîkirina fon, çek û qilifên siyasî yên bi wezîf tê ev sûc hatiye kirin. Trump ji bo nazkirina dewleta Filîstînê êrişî netewên Yekbûyî kir. Serokê Amerîkayê Donald Trump da xaftina xwe li civata giştî de netewên Yekbûyî rexne kir û got ku ew beşdarê avakirina aştiyê nabe û tînazê xwe ba avahiya li New Yorkê kir. Trump da xaftina xwe de diyar kir ku netewên Yekbûyî xwedî hêza mezin e lê negîje asla pêwîst û destşan kir ku rêxistin tenê gotinên vala ne û şeran çareser nake. Derbarê nazkirina dewleta Filîstînê de Trump biryarên hin hewldanên Washingtonê wekî xeletkirina Hamasê li ser hovîtiya wê di nav de êrişa heftê cotmehê jî binavkir û banga xwe ji bo Hamasê dubarê kir ku hemû girtiyên li Xezayê cih de serbest berde. Her wiha Serokê Amerîkayê dest şankir ku şerê berdewam ê Rusyayê li Ukraynayê wêneyê Rusyayê xirab dike û dest şankir ku her hefte bi hezaran leşkerên ciwan tên kuştin. Trump bank li welatên Ewropayê kir ku tavilê kirina petrolê ji Rusyayê rawestînin û Çîn û Hindistan bi finansekirina herî mezin ê şerê li Ukraynayê tawan kir û got divê ew tavilê hemû kirina enerjiyê ji Rusyayê rawestînin wekedin em hemû gelek dem wenda dikin. Belê godan jemen çend serîs bi pêşkêş kirin an xatirê we dem baş.